Ji Bûyer FM rastiya bûyerê binasin. Guhdar û şopînerên Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be. Em gihan dehê heyva Remezanê ji xwe dehê ewil diqedin em derbasî dehê di dua dibin înşallah bi xêr û xweşî li ser temamê miletê misilman derbas bibe. Guhdar û temaşevanên hêja win li Bûyer FM guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê an jî Wemadat Remedaniyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal li rojane mijarekeyê tê li ser nîqaşkirin û em Hevdu yanî em pirsa jî ji we digirin. Hem jî li ser wê mijarê bi şêweyekî berfireh Seyda ji me re şîrove dike. Ew mijarana jî girêdayî heyva Remezanê ne. Em bi xêratina Seyda dikin. Seyda hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava. Xwedê xêrê bide te rehmet lê bike te. Guhdarên delal heger pirsên we hebin ji bo yî tevlîbûnê, ji bo yî têkiliyê an jî hûn bixwazin bi me re biaxivin li ser numera me ya erdê 429 101 Her wiha di riya WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 weşana zindî Bûyer Erebî jî di bin xizmeta we de yê kesê li hundirê welat yê li dervî welat. Heger hûn bixwazin pirsên we hebin di derbarê çi de bin çi di rojiyê de bijî heger tiştin pirsin we yê dijî hebin înşallah wê Seyda karibe bersiva we bide. Em dest bi mijara xwe bikin ya ku îro hatiye hilbijartin heyva Remezanê. û xulq an jî exlaq. Gelo ola îslamê girîngî çiqas girîngî dayî exlaqan û her wiha remezan û exlaq çi ji hev re dibêjin hevgirêdana di navbera wan de. Em jî pîvana îmana însan û baweriya wî û girêdana wê bi xuluqê însan ve û bi vî şêweyî wê xeleka me îro li ser wê derbas be. Em berê xwe bidin cem Seyda û pirsa yekem jê bikin gelo girîngî ola îslamê Mekanet em bêjin mekaneta exlaq û girîngiya ku dayê exlaq ola îslamî. Kerem ya Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salatu ve etemu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ev dehkê Remezanê pêşî çûn dehkê rehmê bûn. Xwedê Teala me bikê ji ehlê rehma xwe înşallah Teala û Xwedê Teala rojiya me û guhdar û temaşevana teva qebûl bikê ji bo wecihê xwe xalis înşallah. Mijara me îro xeleka me bi rastî gelekî muhim e, giring e ji ber mesela exlaq. Yanî ulema alimkî misilmana mezin dibêjê dibêjê Yanî dibê eddînu kulluhu xuluq. Eddînu kulluhu xuluq. Femen faqeke fî xuluqihî feqed faqeke fiddîn. Faqeke fî xuluq. Çawa seyda waye? Dibê dîn hemê exlaq. Yanî ne bes ino yanî ev exlaqê meselen ji me re hatin xuya kirin û wela dibê fe ê ku bi exlaqê xwe li pêşiya te bidê ew exlaqê wî ji ê te bêhtir bin Mutefewqtir be yanî berpêşî te. Dînê wî ji yê te bêhtir e. Belê. Femen faqeke fî xuluqihî feqed faqeke fiddîn. Dîsa eddînu kulluhu xuluq femen faqeke fî xuluqihî feqed faqeke fiddîn. Belê. Feîzen yanî ev gotina hanê ino yanî dîn heme got exlaq. Ji ber çi niha Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê dibê ulema dibê dibê cema'a beyne teqwa wel exlaq. Çima nê teqwa Elaqeteke neqebîna te û Rebbil Alemîn de ye. Ema exlaq kesê dora te. Hemû kes yanî mustefîd e ji exlaqê te. Wextê ku exlaqê yekî baş bin, yanî heta heywanat e. Yanî tu herîs be ino tu te'dêl heywanekî nekî. Exlaqê te. Berî vê xelekê ji we da diyarkirin heta li cemaat jî û heta li heywan, heta li nebat. Heta exlaqiyat. Zirarê negîne çi ew jî xuluq e. Tiştê ku di Îslamê de mumeyez Ino di Îslamê de exlaqiyat nayê cuz'ekirin. Nayê teczîekirin nayê. Yanî exlaq kul mutekamil e. La şek e. Yanî ez ino ez meselen aniha meselen em ê bi ser mistewa yanî alemî dibêjin yanî hiqûq el însan. Bi rengekî ew bi cuz'îkê baş mesela hiqûq el însan cih tênin. Bes di gelek ciha de tê bibîne meselen li deverna hiqûq el însan wendayê kes eleqê xwe pê nayînê. Yanî ev va weke dibê hiqûq el însan teczîe kirin navbera welatekî heta welat. Meselen dibê wela li filan dewletekî ecnebî kitikek kete wela ezekallah mecarî de got wela wezîr el bîe îstîqala xwe de. Yanî eno exlaqê wî wil qasî alî ne ji ber kitikekî Yanî îstîqala xwe de. Nefsa belkî nefsa wê dewletê. Di sîlah dişiyenê dewletekî ku xirabûn tê de hebê, şer tê de hebê, fitne tê de heye. Bes kesek ji wan e û bi netîca ew siyasatê wê dewletê ew yanî hezara tên kuştin kes îstîqala xwe nadê. Nabê nabêje intî îtîrad nake ser siyaseta dewleta xwe. Fe ev mîsalek yanî ino di îslamê de Exlaqiyat nayên teczîyekirin yanî başqekirin. Ino tu li ku dirê bê exlaqê te ew e bi insana re bê wek te re kerem kir bi cemadata re bê bi heywanata re bê bi kesê dora te re bê bi nasa re bê bi xerîba re bê bi misilmana re bê ne bi misilmana re bê. Yanî ana dînê me ne wek xeyrî me yanî ana qanûnê li Mikyavêlî dibêjinê de el gaye tuberrir el wesîle. Yanî li cem me ino heta ku tu Bigihê meramê xwe, bigihê gayeta xwe, ino tu wesaîla hemika ji xwe re tu îstîbahe bikî ew tu îbahe bikî. Na. Yanî dawabitê me hene, exlaqiyatê me hene. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam heta di mesela herbê de wextê cêş dişiyand ewil jî wesayel herb. Belê. Dara jî nekin, filan tiştî nekin, filan tiştî nekin. Zarokan nekujin, pîrekan nekujin, xityaran nekujin. Ê ku xwe ferixandin di îbad cihê îbadetê de eleqê xwe bi wana newênin. Dareka jê daran jê nekin. Heywanekî jê nekin illa hûn feydê jê bikin yanî ji bo xwarinekê bê wela ji bo tiştekî bê. Ê êsîr yanî yanî misilman wextê ku êsîr cem we hebin xwarin kêm bû. Ji xwarina xwe kêm dikirin didane êsîr. Yanî exlaqiyat di îslamê de kulek mutekamil e ku dibêje. Yanî nayê teczîekirin. Fe evna ne xerîb e ino yanî pêxemberê me aleyhî selatu weselam yanî wextê ku hatiye Xwedê Teala pesnê wî daye di Qur'ana pîroz de yanî negotiye wela wilo bû keza Gotiye, E'zem şehade ji Xwedê Teala gotiye, We inneke le'ala xuluqin azîm. Û û û Pêxember aleyhî selatu weselam qudwe ye. We lekum fî Rasûlillahî uswetun hesene. Fema zal Pêxember selem ew exlaqî wî ne. Wextê ku hat Bedr, ma'reket fetih Mekke, wextê ma tezunnûne ennî fa'ilun bikum, ew samihandin. Eqûlu lekum kema qale Yûsuf li ixwetihî, la tesrîbe aleykumul yewm, izhebû fe entumut tuleqa. Piştî wê qat'dariyê û kuştina hevalê wî û keza îla. Seyîdna Yûsuf bi xwe yanî Xwedê Teala qîmetek daye de û qedrekî mezin daye de. Çima nê? Xwedê Teala di hedîsa ku li hatiye eserekî de dibê Xwedê Teala gote Yûsuf got min Ez min te li dinyayê hildayî û ez ê te li axiretê hildim ji ber efû, ji ber ku efû li cem te hebû. Û efû xuluqek ji exlaqa ye. Wextê ku bi birayê xwe samihandin piştî ku avêtin bîrê û firotin û yanî îtîhamat pê ve kirin û çi halê bavî Nebî Eqûb giha çi halî. Fe yanî di ola Îslamê de Yanî exlaq gelekî mekaneta wê heye. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam yanî dibêje dibe innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq. Yanî negotiye ji li efruda aleykum selat li efruda keza ew yanî heme hesirand bi exlaqa. Innema ev delîl ino çi ino wextê dibêje liutemmime me'netu di cahiliyetê de hinek exlaqiyat hebûn. Meselen merdimon hebû welakin Yani ne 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 bi dawabit bû. Tamamen. Hemeciyet hebû. Hemeciyet bû. Bu cahiliyet na. Tamamen yani. Fe wextê ku İslam hat ew exlaqiyat da bitandin û kemilandin. Fe ew ji ber lo pêxember dibêje asam in innema bu'ithu li utemmima makarim el exlaq. Û diya me Aîşa ridwanullahi aleyha razîbûna Xwedê ser bê wextê ku pirs kirin got keyfe kana xuluqun nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ji war nego mesen sadiq bû, emîn bû îla axirîhî yanî exlaq go kana xuluquhul Quran yanî ixtisar kir no. Çi exlaqê Qur'anê çilo ne? Hemû yanî Pêxember aleyh selam Qur'anek bû ser rûyê erdê dimeşî. Qur'anekî emelî bû. Qur'an gotina Xwedê yanî weke divê nezerî ye. Ema Pêxember aleyh selam terceme kir. Ew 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 nezerî ye. Ew gotina Rebbil Alemîn kire waqi. Di civakê di berê. Temamen. Yanî ana meselen li cem Suqrat Eddewle El-Fadîle heye. Pêxember aleyh selam Eddewle El-Fadîle emeliyen çêkir. Ew Dewle El-Fadîle li cem felasfeyê Yunan tiştek nezerî bû weke divê yanî xeyal bû. Îftîradî bû erê. Îftîradî. Pêxember aleyh selam kir waqi. Yanî ew exlaq. Di herbê de û di silmê de. Wextê têr bû, wextê feqîr bû. Wextê ku beriya nubuwetê û piştî nubuwetê. Beriya nubuwetê jî navî çi bû nav Qureyş de? Es-Sadiqul Emîn bû. Yanî ji ber wilo wextê ku eweliya ku bakira Qureyş û got go me çi raye we bi me go wellahî go ku ez bêjim we wella piştî vî çiyayî niha cêşeke wê ê bi ser we de girê me hûn çi dibêjin? Gotine te ku wellahî lem nucerrib aleyke keziben qet. Me ti carî derûş te hes nekirine. Me nebihîstiye. Fegot go îzen ez pêxemberê Xwedê me Xwedê ji we re şiyandime. Nûka ji war got. Fe fe yanî beriya nubuwetê û piştî nubuwetê. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê el el bir el bir çi ye? Dibê ism cami li kul enwa el xeyr. Çi tiştê qencî dikeve di bin gotina bir de. Dibê el birru husnul xuluq husnul xuluq yanî qencî heme gotiye çi? Husnul xuluq. Wel îthmu ma hake fî nefsîke we kerîhte en yetteli'a aleyhil axerûn. Yanî yek bi xwe zanê. Wextê ku yanî wextê yanî însan bi dilê xwe zanê. Belil însanu ala nefsîhî basîre welew elqa meazîre. Xwe ew însan bi xwe zanê yanî wextê ku te niyeta xwe xira kir yanî însan bi xwe zanê. Heta hinek ulema gotina gotiye heta heywanat Xwedê Teala weke tu bê wek çi wek xerîza daye wana inu rastî û nerastî ji bizanin. Yanî bê mîsal mîsal ena tu xwarinê dixwê û pisîkek li dora te ye, nêzîkî te ye. Çavê li xwarinê ye. Ku te ji razîbûna xwe tu reşt meselen tiştek ji wê xwarinê û te dayê de wê re xwe ew wê re jiyê de baz nadê ne. Bil'eks belkî piştî bixwe werê xwe bi te bimeshênê ew hingî şukra te dike yanî. Zanê ku tiştek xelet nekiriye te bi razîbûna xwe dayê de. Lê çavê di wê xwarinê de maye û tu nedayê de û tu xafil bûyî telîfona tu bi telîfonek ji te re hat tu ji xwarina xwe dûr ketî û wê çikê wê xwarinê bibê bes cihê xwe de namênê sekinî wê çikê wê baz dê. Çima zanê ku tiştek xelet kiriye. Rast. Yanî mistehiqê uqûbetê ye yanî. Fe dibêjin dibê ino heta heywan yanî wextê ku cara pêşî hat xwe bi te dimesehan ji ber ku zanîbû xeletî nekirî. Ema cara duwa Zanîbû xeletî ye baz da. Got ji bo tu hin heq bênê. Heta ew jî ji hev derdixîne. A, ev xerîza ye. Fe çim fema baluke ino ew însanê ku Xwedê Teala ew kerriman bi eqil. We leqed kerremna benî Adem. Yanî exlaq tiştkî gelkî muhim e di heyata însan de. Çi oldar be û çi yanî heta ji ber wilo yanî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibêje di hedîskê de dibê îza caekum men terdewne dînehu we xuluqehu fezewwicûh. Pêv mulazim bû pêv. Ne yanî hinek pirs kin teyib bêjin me ma qey exlaq ne ji dîn e? Bes ji bo xatirê ino însan xelt neke yanî weke yekî wilo xweşik danîbû gotibû ez misilman im û ez ne masûm im ji guneha wextê ku em xeletî kir Ew xeletî ji nefsa min e neke sukura dînê min de. Allah. Fe yanî mero neke sukura dîn de ino yanî dîn û însan yanî ke ke mero yanî dibêje cem gotinek cema di îslamê de heye dibêje nehnu ne'rîfu er-rîcale bil-heq wela ne'rîfu el-heqa bil-rîcal. Em însan dikine mîzaniya heqiyê de wextê ku muwafiqê Quran û sunnetê û Heqiyê bê em wî bi qencî bi heqiyê nas dikin em em heqiyê ne bi insana nas dikin. Mesadirê me heqiyê Quran û sunnete û sîreta pêxember aleyhî selatu weselam. Fe ji ber wilo jî divê Seyyidna Umer divê carkê gotinê de razîbûna Xwedê li ser bê. Divê carkê wî pirsiye pirsa zilamkî kiriye gotiye kî ji we vîna nas dikê? Divê yekî gotiye ya Emîrelmumîn ez wî nas dikim. Gotiye te cîrantiya wî kiriye? Ji ber ku cîrantiyê de Exlaqê me ro xuya dikin. Me ro ji nêzîk ve. A ji nêzîk ve yanî ala tûl di wecihê hevdû de ne ala tûl nêzîkî hev in. Got naye Emîrelmumîn ez ne cîranî me. Got me te pêr safir ya, ji ber sefer yek teebê, meşeqet heye, dibê ez sefer yusfir an exlaq rîcal, exlaqê zilama derdikeve, îxtîbar e. Gotin ku got nayê Emîrulmumîn. Got me te teamelte me'ehu bid-dirhemî wed-dînar, te kirîn û firotin pêr kiriye, tîcaret te pêr kiriye, ji ber ku sidiq û emanet tê de tê xuyakirin. Got nayê Emîrulmumîn. Got îzen îzheb fe'tinî bimen ye'rîfuhu fe'nneke la te'rîfuhu. Got piştre gotiye de got le'elleke ra'eytehu yusallî bid'a rukey'atin fil mescid. Rukey'atin. Ah yanî çend rik'etekî yanî weke bêwilo tezgîr yanî çend rik'etek li mêj te dîtiye ku dike fe ji ber wilo yanî exlaq jî taban ji dîn in welakin yanî ne însanê ku bêje wela ez kirasê dîn xwe bike ew ma'netû bi darûre eno exlaqî heme exlaqê dîn in. Fe ji ber wilo yanî em bêjin ino xaseten di Remezanê de yanî divê însan gorî we exlaqa bê. Ana Pêxember aleyhî selatû weselam jê pirsîne gotiye de Suîle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem an ekserî ma yudxilun nas el cenne feqale teqwallah ve husnul xuluq. Yanî ê bêhtir însan dixê cennetê de divê sebeb yek jê teqwa Allah û yek jê xuluq. Teqwa Allah me ku me gotî ew elaqetek neqebîna te û Rebbê te de ya di duwa Husnul muamele. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, gotiye inne eqrebekum minnî mecalîsen yewmel qiyame ehasînukum exlaqa. Ne got ekserukum salaten ew ekserukum sewmen ekserukum sedaqeten îlâ axirî. Got ehasînukum exlaqa. Ê herî exlaqî baş bin. Yanî digihê yanî dereca enbiya. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ekmelun nâsî îmanen ehsenuhum xuluqa. Çiqad însan dînî kamil bê Tê bibînê wil qasî exlaqî wî jî baş in. Hedîskî dî de pêxember dibêje aleyhî selat weselam, Wellezî nefsî biyedihî la yeslimu ebdun hetta yuslime qelbuhu ew la yuslimu ebdun hetta yuslime qelbuhu we lisanuhu we la yu'minu hetta ye'mene caruhu bewaiqah. Yanî cîranê te xwe ji şerê te weke tu bê amin in. Ji ber wilo hedîsek dî dibê El muslimu men selime el muslimune min lisanihi we yedihi wel mu'minu men eminehu nas. Yanî jê bi eman in. Jê ji ber wilo gotinek li cem me bi erebî jî heye bi kurmancî jî heye. Dibê ê ji Xwedê bitirsê jê netirsa. Jê piştrast be yanî. Yanî zanê no tadêl te nake yanî. Ê ku ji Xwedê bitirsê. Yanî bê mane no ê xwe ji Xwedê gelek exlaqî xweş bin bi xelkê re. Fe Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê dibê yudrikul mer'u bi husnî xuluqihî derecete saîmil qaim. Bi exlaqê xwe yanî digihê dereceta ê ê rojî ê ku bi şeva dirabin li mêj dikin. Exlaq tiştekî yanî gelkî mezin e di îslamê de. Seyda we niha we bi gotina xwe yê dawî bi mesela wekû însanê ku xuluqî bilind be wekû însanekî ku bi rojî ye û saim û qaim e. Gelo em bên hevgirêdana di navbera xuluq, xuluqê însan û heyva Remezanê de gerek di heyva Remezanê de çawa be? Ew çi çi tê wergerandin yê çi tercema xuluq di heyva Remezanê de ye? Alim kî ji ew sehabî kî ji Pêxember aleyhî selatû weselam navî Cabir razîbûna Xwedê ser bê dibêje dibê dibê îza sumte gotinay gelekî xweş e. Dibê îza sumte însan rojî girt felyesum sem'uke we basaruke we lisanuke anil kezibî wel meharim. Yanî dûrî va va tişta. Weda ezel ezel car. Weliyekun aleyke weqarun we sekîne we weqarun we sekîne yewme sewmike wela tec'al yewme sewmike we yewme fitrike sewa. Yanî bi mana çi? Ino rojî gerek texyîrek kirbê di heyata însan de. Ino ne wek hev bê. Ino berî rojiyê bi şiklekî bû. Wextê ku kete hîva Remezanê de, medresa Remezanê de, yanî bo ketibê exlaqiyatê Remezanê, derket bi xuliqekî dî. Berî hingî meselen ana îbadet tev dewlo ne. Fe yanî ana heta hec gotiye no wextê hûn ê çilo zanibin heca însan meqbûl e. Teben ew qubûl cem Xwedê Teala ye. Bes îşaretek ji îşaratê qebûlê dibê ku însan çû hecê û vegereha bi halekî baştir ku berî herê hecê. Misal berî herê hecê tacir bû carna tîcareta xwe de diket xeletîye de, şaşîtîye de. Piştî bû hecî gelkî hêj xwe heye. Yanî deqîq e di muamela xwe de. Nahêlê ku gotin werê serê. Fe evna dibe îşa elametekî ji elametê qubûlê ye. Û îbadet tev de bi vî şeklî yanî ana weke wê çawa bi me re werê. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam mesela girêdana exlaqa bi rojiyê ve gotiye men lem yeda qewle zûrî wel emelî bihî fela hacete lillahî fî en yedaa taamehû we şerabeh. Yanî ne bes ino Xwedê Teala emrê me bi rojiyê nekiriye ji bo xatirê me birçî bike û me tî bike û me mehrûm bike. Na, ji bo tu bigihê gayetekî ino exlaqê te baş bibin, weke dibê simûn nefs derçê bibe, ew halete berî Remezanê tu tê de tu werê guhertin. San yanî divê werê guhertin bi Remezanê. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam hedîskî dî de dibê fe in kana sawmu ehedikum fela yerfuth wela yechel fe in sabehu ehedun ew şatemeh felyekul Allahumme innî saim. Yanî ne bes ino tu te'dê nekê û tu nexeltê. Yanî heta ku xeyrî te jî bi te re xeltîn dibêjê Allahümme innî saim. Îro mewqifek çêbû, camêrek hat cem min vê sibehê. Got ez çûm sûkê, got ewî wilo nezera wî daf pêr heye û meşakilê çavpêr hene. Got dibêjin gêzer baş in yanî ji nezerê re. El-cezer yuqewî el-basar ne wilo. Fe fe dibê ku heta gêzer hene ez xwe qut nakim. Yanî yewmiyen gêzerekê wilo ez dixwim. Fitarê piştî fitarê îlaxirî. Elmuhim got min çû gêzer kirîn. Got xwediye bastê. Got ez ji xwe re dineqênim. Got piştî danî ser mêzînê kêm bû. Got rabû raştiyeke mezin û kire tê de. Gêzerekî. Got rabû got min jî wilo min neş tişkî ve got. Got min got ew gêzer wê însan xwin yanî. Ino bîmane. Rabû ew însan got wilo yanî weke tu bê xwe ber xwe ket yanî şuûrî şikest. Go go tiştek nego bes go Allah go got Allahümme innî saim. Yanî meselen ku bi xwe nexweş anîbane û yanî meselen karîbû karîbû reddayî bike. Bes go Allahümme innî saim û bes. Go subhanallah ev însanê ji mir jî dibêje gelkî wilo ji Xwedê bitirse û însankî wilo baş e. Go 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 ji bîra min neçû. Go êvarî hemikî ji bîra min neçû. Go roja dî sibehê zû go ez çûm go min go ez ê çim îtîzarê ji wî însanî bixwazim. Bêzê xwedê însan exlaqî hebin. Yanî wilo çiqa ruqî heye, çiqa wilo yanî rehetî çêdibe. Belê rast e. Fe go ez çûm go min nedît subhanallah. Go min dît kurikî biçû ji kilwê re go min go ka ew xortê doh li vê dirê wilo go go ne li vir e. Go ez meşîm go roj go roja dî dîsa ez çûm. Go min go belkî doh nehat îro ez wî bibînim. Go ez çûm Got zilamek li wir e. Got min dît bê ev çi be ev di rojê te yê tu tê çi bela te yê tu çi dixwazî? Got min got wela filan kes li vir bû xortek gilo got erê ev xort ne ji vir e safirî çû bajarê xwe ne ji ne ji Qamişlo bû. Got gotim got me tu çi tiştê dixwazî? Got min got bi Xwedê hal û mehcer ev e. Mewqifek wilo bes wilo ew gotin wilo çêbû ez hatime îtîzara xwe jê bixwazim. Got wellahî safirî ye. Got min got divê te telîfona wî ji min re bênê. Yanî meyzê wilo ku ez tewasulê pê bikim bes ji bo ez îtîzara xwe jê bixwazim. Meyzê bi wê gotinê wextê ku ana ku wî jî gotinek bilindtir hatibana ana ez wextê ez hatim. Belê. Yanî wilo mîsal çêdibin ino exlaqiyat divê di hemû tiştî de bê. Belê. Yanî ne bes di mesela dîn de. Ana ez di birê de ez hatim. Rêka teng e taraf tarafê rê wilo kolan e ji bo temdîdat sihiyê ka çi şixulek e. Rê teng e. Feyê ku hat seyareke hedîs e û seyara min mutewada. Hêj dûr ji mir diaşirêne yanî ji pêşiya min derkeve. Ê me ez bi ku dê diçim? Vî alî kolan e û cade zirav e. Cade teng e yanî. Fe divê ew jî piçikî Yemînê xwe bistênê heta ku em karibin ber hevdu re herin. Û rê ne yanî newket bi îcbarî ye ino wela rê rêya wî ye yanî. Çûn û hatin e yanî. Yanî hat belkî zêdeyî mitrekê ne qebîna wî resîfê de bû li min teng kir û ma sekinî yanî ino divê tu xwe bidê alîkî. Wellahî min xwe da terefê kolanê, min xwe li nav kortê da bes ji bo ez ji bijê xelas bibim. Teyî wextê ku ez jî ez jî bisekinim û ez jî di wecihî de ez be yek ji min ya yên ji min ya ji te yanî yan Çê nabe yanî divê însan divê ew weke divê ew Bawadirê xêrê hebin. Bawadirê xêrê hebin. Divê însan yanî exlaqê xwe bidê xuyakirin yanî. Bidabit. Ve îbadet di îslamê tevî de bi vî şeklî ne. Hewceyî xwe. Aniha yanî li mêj. Ana mêja ku yanî yanî te negihinê wa exlaqê li mêjê. Yanî dibêje dibê bostekî bi ser serê te nakeve. Bîmane qebûl nîne. Xwedê Teala dibêje we eqîmî salate inne salate tenha anil fehşa wel munker. Teyib zekat. Zekat ne mucerred ino darîbeke tu ji berîka xelkê te derdixî. Zekat yanî di nefsa te de diçênê yanî ew şuûrê henanê û atif û weke dibê tu bi şuûrê ê feqîr bihsê hê yanî. Sewm gotiye leellekum tetteqûn. Men lem yeda qewle zûrî wel emel bî fela hacete lillahî fi en yeda'a ta'ame we şerabe. El hec Hec yûlo, El heccu eşhurun me'lûmat, femen ferede fîhinne el hecce fela refese we la fusûqe. Refes, ino te'dariyê li xelkê neke bi cewarihê xwe, bi destê xwe, bi lingê xwe û bi bedena xwe. Û fusûq bi zimanê xwe. Yani çênabe tu te'dariyê eziyetê bigihînê kesî. Pêşber li Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje di derbarê hecê de gotiye men hecce welem yerfus welem yefsuq Reca'a ke yewme weledethu ummuhu. Yanî ino exlaq yerfus û yefsuq ev ji exlaqan e yanî lem yerfus we lem yefsuq. Fe wextê ku exlaq kemilîn îbadat hingî dikemilê. Îbadeta wî bi xwe jî meqbûl e. Seyda em ji xwe pîvana exlaqan em bên wekû te dî dibêjin el exlaq miqyas el îman. Tî car caran meselen gotinekê dibêjî en nezafatu min el îman. Baş e. Gelo el exlaq jî û pîvana wê û îmanê û hev girêdana wan bi hev re. Yanî di îslamê de exlaq miqyasa dîn in. Ew semerek ji semerê dîn e dikarê bêjê. Pêxember dibêje aleyh selatû weselam dibêje la yesteqîmu îmanu ebdin heta yesteqîme qelbuhu. La yesteqîmu îmanuhu heta yesteqîme qelbuhu we la yesteqîmu qelbuhu heta yesteqîme lîsanuhu. Zimanî rast be. We la yedxulu reculun el cennete la ye'menu caruhu bewaiqeh. Bimane inu dîn jev nayê jev nayê veqetandin yanî dîn û exlaq jev nayê veqetandin. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam bê len tedxulul cennete heta tu'mînû we len tu'mînû heta tehabbû. Dibê ewela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum ifşus selame beynekum. Yanî silav. Heta wilo carna dibê Abdullah bin Omer bin Xettab razîbûna Xwedê ser bê dibêje dibê derdikete sûkê tu şuxlî nebû yanî li sûkê bes Ji bo silav bikî. Silav hijêkirinê çêdikî. Ela edullukum ala şey'in men fe'eltumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. Belê. Yanî îşaretê ew resailê îcabiyetê ne yanî. Fe fe di exlaq wek me gotî ino di cemî'ê til ku dirê bê metlûb in. Yanî însanek miellim e Exlaqê te tên xwestin bi bi tulabê te re. Însanek textor e, exlaqê wî ne yanî xuya dikin bi ê nexweş re. Bilfiil wextê ku tu diçê carna meselin cem textorkî wilo wecihî ebûs e, istiqbala te nexweşik dikê, yanî teşxîsayê wilo birûdet tê de heye. Yanî tu tu rehetiyê tu ji cemê derkevê nexweşiya te zêde bûye. Bes car tê bi derbas bê cem textorkî beşoş wilo istiqbala te kir. Carkî min ser minberê di xutbê de min behs kir ev mumeridê ber destîkê textor e. Yanî tu derbas dibê we keeno ew ya textor. Yanî em em bêjin yanî wextê ê nexweş hatiye yanî teamulek xas jêr divê. Li dewletna ecnebî go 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 textorek heye muhimma wî ne çi ye. Bes manewiyatê ê nexweş bilind bikê. Xaseten ê emeliyata. Derbas dibê cem ê nexweşê emeliyata berî emeliyatê. Ino wela xadîme ye ew mustexdîme ye tê wa dira wilo dizebitênê şibakê paqij dikê tawlê dizebitênê weke dibê şirşefê wilo wilo hedîs nexweş re divekê. Dibêjiyê de dibê dibê me dibê me çi nexweşiya te dibê wela filan tişt. Dibê me kî textorê te ye? Dibê wela textorê filan. O dibê textorê te dibê gelekî baş e. Û ev textor emeliyatê çêkirina heta niha emeliyatî tev de nacihin. Yanî ev çi dike wilo manewiyatê ê nexweş bilind dike. Fe tu li ku de bê exlaqiyat, tu muhendis bê, tu muhamî bê, tu xwedî dikan bê, tu mudîr e. Yanî teamula te divê di hemû tiştî de. Heta di riyada de. Yanî duh wilo di mesela riyada de min gola Mihemed Salah kerimandine ev laibê Misrî. Bi caîzekê nizanim navê ez ne gelkî wilo mutabiê riyada me bes wilo di exbara de gola. Dijî yek weke tibê me lefete nazarî go go 19 insan bûn misilman ji pey Mihemed Salah exlaqê Mihemed Salah. Allah. Yanî exlaqê xwe di mel'ebê de didê xuya kirin. Mumtaz. Baş e tişkî baş e yanî. Fe tu li ku dirê bê tu exlaqê xwe weke tibê exlaqê te delîlê menbeta te ya delîlê Weke tu bê eslê te ye. Fe tu li ku dirê bê gerek exlaq werin yanî tu bidê xuya kirin. Fe ji exlaqa yanî ji exlaqê ku îslamê behs kiriye weke tu bê sidq, sidq el hedîs. Ino te yanî taban belkî mijarek dî mesela exlaqa ji ber ku hingî feraha ev exlaqê ku îslamê behs kirine îro me behs kirin. Mijarek dî belkî inşallah meselê exlaqê ku Îslamê nehiya me jê kiriye. Ew jî giring e ji bo însan xwe dûr bixe. Fe fe sidq el hedîs pêxember dibêje aleyh selat we selam dibê dibê aleyke bi sidq dibê fe inne recule le yasduqu hetta yuktebe indallahi siddiqa yanî li cem Xwedê Teala navê te dibê siddiq weke Seyyidina Ebu Bekir yanî dibê liennehu kane kesîre tesdîq linnebî sallallahu aleyhi we sellem summiye bi siddiq. Fe li navê te li cem Xwedê Teala dibê yanî ma zale ma zale recul yasduq hetta yuktebe indallahi siddiqa. Eda el emana tu emanetê insanek te eminandî tu xiyanetê pêr nekê emanetê vegerîne. Birrul walideyn ev ji exlaqa ye. Siletul rehm me behsê kir ji exlaqa ye. Wefa bil uhud Pêxember gotiye El mu'minûne inde şurûtihim, inde uhûdihim di rîwayetkî de. El emr bil ma'rûf ve nehy anil munker. Yanî tu tu xelkê biwecinê bi qenciyê te. Însanek winda ye te wecihand, însanek pirsî deverekî. El îhsan îlel car, tu bi cîranê xwe re baş bî. Ev ji exlaqa ye. Mulatafetil yetîm, ê feqîr, ê zeîf. Yanî tu xwe ser mezin nekî. Tewadu. Tewadu. Tu ji Xwedê bitirsê û îxlas li cem te hebe. Şukr, şukr, şukrullah azze we cel û şukrun nas. Yanî hinek hene meselen qenciya xelkê nayên ber çavê wan e. Pêxember dibêje aleyh selat we selam dibêje men lem yeşkurîn nas lem yeşkurîllah. Kesê şukra Xwedê kesê xelkê nekê Ew şukra Xwedê jî nake. Fe exlaqê însanê misilman. Mesela rifiq, lîn, tewadu yanî ev timam weke tu bê hem ji dîn in û hem yanî exlaqê însanê misilman in. Belê. Seyda pirê sîfatê însana hin jî hene ji xwezaya xwe tên, ji zikmakî tên. Û tiştin jî hene însan di jiyana xwe de iktîsab dike. Yanî tiştin jî hene me bêjin wela eva ji zarokek çê dibi zîrek e, jêhatî, zane yê. Gelo exlaq di nerîna îslamê de yanî qabil e lil iktîsab yanî mirov kare wan jî zêde bike, inma bike, wekû darekê av bide yan na? Ana belkî hinek dibêjin wala ev mesela weke mesela kurmancî weke dibê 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 şîrî heta pîrî. Wilo mesele kurmancî meşhûr e yanî. Yanî însan qabiliyeta texyîrê tê de heye. We illa ev gotina me hemû ti mane jêr nebû. Ew berî gotina me. Heta ma yuxeyirû ma bi enfusihim. Eywa temam. Yanî gotina Xwedê Teala. Yanî no di Quranê de çiqas behsa exlaqa kiriye û behsa mana di wextê ku însan ne qabil ba ji texyîrê tim mana ji va mewaiza re û ji va şîreta re wê nebana. Seyîdna Luqman el Hekîm wesaya Luqman wextê ji kurê xwe re digot he ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير يعني Ev wesaya Luqman, ev exlaqiyatê ku Quranê behs kirî, heger ku ku mecala texyîrê li cem însan nebana, yanî îzan ev qa mewaiz û ev gotin temam bê bê feyde bûn. Û Xwedê Teala dibêje dibe Inna Allahe la yughayyiru ma bi qewmin hetta yughayyiru ma bi enfusihim. Manato însan qabilê qabilê texyîrê ye. Û Xwedê Teala dibêje wellezîne cahedû fîna lenehdiyennehum subulena. Ê ku mucahedê di ber me de bike yanî innema sebru pêxember dibêje aleyhi selam innema sebru bittesebbur. Eywa, tesebbur çawa ye Seyda? Sebr yanî sebr taban marûf e û heyva Remezanê weke dibê heyva heyva sebrê ye. Bittesebbur yanî ino te Sebrê ji xwe re çêbike. Tê ji xwe wek me mîsala kêlîka dî anî ê ê serbestê. Yanî karîbû wî jî got. Tehellî bi sebrê. Eywa karîbû wî jî meselen bi gotina nexweş bi vî here bi xeltê yanî. Welakin çi got? Got Allahümme innî saim. Li vir tesebbur kir. Yanî sebir eywa temam sebir weke dibêje sifate ji exlaqa ye. Welakin ewî na jî fe aniha niha li cem me di vî wextî de ilmek derketiye dibêjin ilm el bermece el asabîye. Belê. Tamam. Bermece lugawî el asabîye. Bermece lugawî el asabîye. Taqa el heyawîye. Eywa el îcabîye bimana yanî weke dibêjin de fen el teamul ma nas ew fen yanî dabt nefs yanî eno te çawa te dikarê tehekumê bi meşairê xwe bikê tehekumê Bi teamula xwe bi xelkê re bike yanî. Fe ev ilm el-bermece lugawiye el-asabiye yanî Pêxember aleyhi selam selam berî 1400 salî ji me re daye xuyakirin qewaidê wê na. Medrese bû. Medrese yanî bermece el-asabiye çi ye? Exlaq in yanî. Fe wextê me di dewra bermece el-asabiye em tê re derbas bûn mamostayê me ê ku diktor bû Çi tişt ji me re digot bermece el-asabiye de Subhanallah me me em mecmu'a kulo em tev de weke bê mala bûn û ê însanê oldar bûn. Me me misalek jê re ji Qur'anê ew ji sunnetê tanî. Belê. Yanî subhanallah em pê dihsan ino ev ilm Weke tu bê ji Quran û sunnetê ye yanî. Weke tu bê dabt nefs yanî ino weke niha Pêxember aleyhi salatu weselam fe in sabehu ehadun ew şetemehu felyekul Allahümme innî saim. Yanî ino li vir luga bermece el-asabiye dibêje te li vir divê tu xwe bigirê. Temamen. Taqatê selbî nes ya nehewandin yanî. Temamen. Pêxember aleyhi selam dibêje dibê leyse şedîdu bis-sur'a ve inneme şedîdu Ellezî yemlîku nefsehu indel gadab. Ev na ev bermece ye, ev dibêjinê de bermece asabî ye yanî ino çawa ti tehekkum bizzat yanî. Tê xwe bi bermecîne. Temamen yanî. Fe ev na tev de weke dibê ji exlaqiyatê îslamê ne. Belê. Li vir pirsek heye xwişka Cîhan bo ez bawer im dipirsî digot ji terawîh ba'd el eşa mubaşereten Dibêje caiz e ez karibim piştî li mêja eşayê hinekî ez bikim? Terawîh wextê wê ne piştî mêja eşayê heta berî mêja fecrê ye. Belê. Kengî bikê karê bikê. Yanî bi cemaet bê wele li halê xwe bê, li mal bê, li camiyê bê çêdibê. Baş e. Ez hêdî hêdî li pirsa digerim. Silav ji bo we tev da guhdarên delal kesên me dişopîne şîn dabû ji xwe mesela bi terawîha jî tu pirsî. Silav ji bo we tev da heger kesin hebin niha li me guhdar dikin. Pirsên we hebin em hîn derfet heye yanî. Heger em bi dawî bikin jî seyda gerek gotin wê dawî jî hebin tiştin hebin. Beriya dawî em dixwazin bêjin Yanî ev dînê hanê ev 1400 sal e bi bi exlaqê xwe ma. Belê. Yanî Îslam wextê ku hat heta me got pêxemberê Îslamê aleyhî selatû weselam Muhammed yanî beriya Îslamê jî beriya ku rîsale jêr were bi bi exlaqê xwe xuyayî bû di nav miletê xwe de. Navî ne digotin Es-Sadiqul Emîn. Heta roja wextê hicret kir çû Medînê yanî Elî Seyyidina Elî keremallahu weceh di şûna xwe de hişt ji bo çi? Got ji bo reddil emanat. Yanî heta yanî şerê wî jî dikirin emanetê xwe danîn cemê. Fe gotiye de got ez ê çim ji bo her yekê emanetê wa tu li wana vegerînî. Belê. Yanî ne got wela ev kafir e û ez ê weke dibê yanî bi exlaqî pê re bikim yanî xiyanet li emane ne. Salê misilman her bi exlaqê xwe dike. Wek me gotî îslam neşirî di va bajara di va welata de heme bi exlaq. Aniha ev Şerq Asya ev temam ev dewletê ha Malîzya îro ekber dewlet 90 milyon însan e sed milyon însan e bêhtir yanî temam bi fetih bû bi exlaqê tucar e. Temamen. Yanî Endonîsya 300 û nizam çend cezîre ne, zêdeyî 300 cezîrî ye. Çûn wa wa cezîra, çûne wa welata. Şûr ne negihaye wa dira. Ev na jî reddeke ser wa kesê ku dibêjin wela îslam welat bi şûra vebûne. Şûr negihaye wa dira. Welakin exlaqê tucarê misilmana gihan wa dira. Diçûn dimeyzandin wilo exlaqê wa xweş in. Teamula wa, sidqa wa, emaneta wa, behweriya wa na. Fe ji wa dipirsîn digo ev ev kî hûn elimandin va tişta? Gola ev dînê me ye. Min dînê we çi tişt e? Dînê me îslam e. Îslam çilo ye? Çilo însan dikeve vî dînê? Çilo dibe misilman? Digo tê bê eşhedû en la îlahe illallah enne Muhammed Resûlullah, Quran heye, sunnet heye îlâ axirî. Ew dielimandin dîn. Ev qa welatê he fetih bûn bi exlaqê misilmanan. Fe îro rîsala me ino em dîsa wê wê rîsalê em wê tiştê îhya bikin. Ew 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 exlaq îro ev vê ku diçine Ewropa. Ev ê ku diçin Ewropa ji xortê me, ji weke tu bê xelkê me. Ji malbata. Yanî bera exlaqê îslamê li wir bidin xuya kirin. Yanî mîsal dibê carekî yek li basê siwar e. Ev çi dibêjin otobîsa çi ye basê wan e. Dibê dibê ê şifêr zêde lê vegerand. Piştî wextê kiryayî dayê de zêde lê vegerand. Elmuhim dibê ew ê misilman kir berîka xwe de min jimart meyzan zêde ye û ket sîraekê de di nefsa xwe de. Êno ez vegerênim wel ez nevegerênim. Teyib ez vegerênim dînê me emr dike. Wextê ez nevegerênim jî ev yekî kafir e û îla axirî ka yanî ket sîraekê de. Elmuhim dibêje dibê wextê ku paya bû beriya paya bê dibê nefsa wî ya qenc xêr ya xêr zorayî bir. Rabû kir Ew tiştê zêde kir bi destê ê şifêr de. Dibê ê şifêr çi lê jêr got? Got wellahî got min tu ceribandî. Got ez dibînim ev çend derbe tu mir siwar bî û ez zanim tu misilman î, tu ne ji vî welatî yî. Got min tu ceribandî, got min meyzand ka ka dînê we yanî heqa we li na. Dibê ew ê xort dibê paya bû ser resîfê dilî borî ket. Dibê wextê rabûye dibê çi xisata te ye? Dibê got got kidtu en ebî'a dînî. Bi ba'd sintat cuz min ad-dolar yanî. Belê rast e. Yanî dînê xwe min ê bi şiklekî xelet min ê erd kirbana. Fe exlaqê wî yanî ser ferz kirin. Mîsalek talî jî dibê xorte dibê xortek misilman bi aîla xwe re çûbû welatekî ecnebî ye. Dibê li li wir dibê hişkeçikekê kir. Fe got gozê wê bihênim bixwazim. Rabû bavî got ku wala keçik ne dînê me ye û ne weke tu bêj miletê me ye, çê nabê tu bênê. Rabû xort gote keçikê ku wala bavî Mûlo dibêjê, ma tê bibê misilman. Got ma wê qîmayî ê got gote bavî xwe ku ma ku bibê misilman tê tê bibe muwafeqe bikê got belê. Got hem tu bi xêra te wê bibê misilman û hem weke bê tu wê bibê pîreka te jî. Dibê rabû dibê keçikê xerb li cem wa wilo weke dibê hub el îtîla heye. Rabû gotiye de got ez dixwazim ev dîne ku ez bikevimê de ez nas kim. Ka ev çi dîn e? Elmuhim dibê rabû ter tercemê tefsîrê Quranê jêr birine û ehadîsê Pêxember selam mutercem. Piştî sê di sê meha dibê keçik pêr şexilî mizgînî dayê de got va got ez bûm misilman. Dibê xort Ewilî gotiye de got mana tu em karin ana bizewcin keçikê got na. Got ji ber ku gorî ku min xwendiye tu ne misilman î. Yanî exlaqê wî ne exlaqê misilman e. Fe keçikê got got ez bûm misilman bes gorî ku min xwendiye tu ne misilman î. Fe em hêvî dikin ino ê ku çûn wa dera exlaqê îslamê bidin xuya kirin. Ji ber ku hûn Hûn muhaseb in sibe pêşiya Xwedê Teala. Însan wê bi we biesirin yanî. Hûn nimûzec in ji dînê xwe re li wa welatan. Belê. Spasiya we dikin Seyda Cezakumullahu xêren kesîran. Îro mijara me jî bi dawî dibe. Em digel duayekê li cem Seyda em ê xeleka xwe îro jî bi dawî bikin. Li benda me bin hetanî sibê 5 û 10 deq bi dema Qamişlo. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efdalus salatu ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kî. Tu bi hurmeta Muhammed el Mustafa Hebîbê xwe kî, tu xezeba xwe ji me dûr bikî, rehma xwe li me bikî, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eyman bikî, li vê dinyayê xweş, xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikî, li ber mirinê eymana me qayîm bikî, di heşrê de me fêhtkar nekî, li ber meyzênê me deyndar nekî, di ser pirê ve me derbas bikî. Deriyê cinnetê li ber me vekê, deriyê cehnemê li ber me bigirê, di Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çêbikê, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê, dilê me geş û şahî bikê, ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û ji çiqa kesê ehlê îmanê, we sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî we ala alîhi we sahbîhi we sellem, welhamdulillahî rabbil alemîn.